Hevserokê me yê Giştî Birêz Teslîm Bayindir û Birêz Tülay Dayê cejna we pîroz be. Xwedê ji te razî bî, tu jî bi xêr hatî. Em jî Newroza we pîroz dike. Newroza azadiyê bî, Newroza azadiyê bî, serkeftin bî. Hûn bi xêr bên ser çava, ser serê min. Em dayikên nobeta edaletê ne. Em li ber xwe didin, em nobeta edaletê dirûnin ji bona zarokê me. Zarokê me li zîndana danin. Belê di girtîgehê. Di girtîgehê danin. Em hez nakin cenaze bo me derkevin. Dayê cejna te jî pîroz be. Cejna te jî pîroz be mibarekî be. Rema ewa me Newroza me jî pîroz be mibarekî be. Tu Newroza îsal çawa dibînî? Gelek stay ez bînî, gelek sehildane înşallah sehildane. Roj jî heye. Azadiya sehildane înşallah înşallah em ê serkevin. Em ê serkevin. Hilbijartin û Newroz hatine navê. Înşallah em ê hilbijêrin jî û em ê Newroza xwe jî derbas bikin, hilbijartina xwe. Em ê serkeve, em ê serke, em Kurd jî dê serkeve înşallah. Em jî dewekê edaletê ne, edaletê rûnişta bû piçîkê me heft zîndanan dan. Eva 106 roj e em rûne xwarê bû nobeta edaletê em dirûne. Serketin bû me, selaman hemî Newroza hemiyan jî dikem. Newroz hemî serketin bît û ser çavan bêt gelek xêr. Ser serê me xêrê. Çawanî başî? Başim. Rewşa te baş e? Hema hîn Baş e. Tu bo Newrozê çi difikirî dayê Newrozê îsal? Newroz Newrozê ez gelê Kurd hemê pîroz dike. Bi tîmê kesê îro roja Newrozê zanî ye. Ew ê nezanî ne. Ez hinda esanan gel xebera min nebe tu kî de ye Newroz çi ye? Ez bi tîmê Kurdan hemûyan cejnan pîroz dike. Serketin bid bû ev Newroze bi te Newroza aşîtiyê wekheviyê bû bi tîmê gelê Kurd hemû bû hevs zindana înşallah jê xilas bin. Gelek sax bî cejna me hemû gelê Kurd pîroz be înşallah. Spas elhemdulillah em baş in. Newroza îsal çawa dibînî? Newroza îsal baş e em hemû serkeftin e. Înşallah em ê hê jî serkevin. Yani Newroz jî hilbijartin hatine gel hev tu çawa dibînî yanî jî bo Yani bo hilbijartinê zehf baş bû. Bila bibînin ka welatê Kurd nekeftiye ser piyan e. Îrada gelê Kurd ser her dem. Ji ber wê yani baş bû. Pîroz bê hewe hemiye. Çawa ne baş e? Xwedê ji te razî bitin. Hûn çawa dibînin Newroza îsal? Xweş e baş e. Çawa coşa wê ye xweş e? Xweş e valla. Îsal befir jî nabare? Ne xweş e, bihara me jî hat. Bihara me jî hat? Belê. Dê baş e. Te çi dibêjî bo Newrozê? Te Newroz me jî nedîtiye heta ez bibînim. Heta tu dibînî? Heta ez bibînim valla. Ya xweş e yani xweş. Bakem xweş e îsal. İsal xweştir e. Hilbijartin û Newroz rast têk hatin yani wek bêjî seçim. Hûn çawa dibînin? Xwedê ma reya me ya me ye. Eyvallah. Ya dem Partî hûn bêjin. Eyvallah dem Partî. Tamam. Dê xweş bît inşallah. Dê gelek xweş bît. Bihareke xweş e, hewa germ e. Nevroza me ev Nevroza me. Nevroza hewa vê mehê xilas nabe. Ne vê mehê xilas nabe. Piştî wî jî seçim heye ji xwe. Belê. Em ê dîsa Nevroza xwe pîroz bikin. Em ê jiyana xwe dest bikin. Hûn jî dizanin belediyeyê me destê wê qayûmî de. Em ê jiyana xwe azad bikin inşallah. Em Nevroza heve jî pîroz dikin. Em jî we pîroz dikin. Gelek xêr hatin ser çawa. Nevroza heve xweş e dayê çawa du Nevroza îsal? Vallahi Nevroza me gelek xweş e keyfa me gelek tê. Erê bi Xwedê pêxembera keyfa me tê her çiko ey day bayram e xweş bo me çêbit Nevroza me hin xweş e. Tu çi dibêjî çi peyamek mesajê te çi heye ji bo gelan an ji bo Nevrozê çi dibêjî? Vallahi ez dibê min divê serkeftin hebe, min divê jiyan hebe, min divê em jî heqê xwe dixwazin, me divê ma her tişte bo me derkevin. Erê wallah. Me jî axa xwe divêt, me jî şehîdên me gele çûn. Ba. Baş e dayê spas dikim. Te her hebî. Cejna te jî pîroz bike hewa hemiyet dayê ka taybet. Merhaba çawa ser çava. Cejna te pîroz bî. Ya we jî pîroz bî, ya hemî gelê me pîroz bî. Maşallah cil û bergê te li gorî Newrozê. Gelê sax bî tu her hebî spas. Yani wata rojê tîn te pêş çava. Belê belê Newroz e Newroz dîroka me gelê me ye, dîroka Kurdan e. Belê. Qad ya tijî ye. Em gelê xwe pîroz dikin. Em ê ser bikevîn, hilbijartinê jî em ê ser bikevîn inşallah. Her çar parçeyê Kurdistanê em ê ser bikevîn. Tu Newroza îsal çawa dibînî? Yani Ez gelek bînim. Gela qelebalix e. Milet gelê hatiye girê her sal milet zehf hatiye. Bo hilbijartinê çi dibêjî? Bo hilbijartinê em ê bi ser bikevîn. Bi ser keve. Em ê her 14 şaredariyê xwe jî hilbijêrîn. Çi dibêne va cilkê te dibêne şal û şepik ne? Bêjine va bergüz. Bergüze? Belê. Eve bergüze teqiqî na? Xwedê gerê teqiqî nîn yê normal. Yê normal. Tamam bacı spas dikim. Spas ser serê min ser çavê. Li ser serê min valan li ser serê çene valan li ser serê çene valan li ser serê çenge valan li Mêrdînê ne bavokê li Mêrdînê ne bavokê li Mêrdînê ne bavokê li Mêrdînê ne bavokê Şer devam kir şev rokê şer devam kir şev rokê Amine hine besna şekrağa rihana şine besna şêrê sor rihana şine. Dengê we xweş. Gele sağ rahmet. Çawan başe? Gele sağ çawan başe. Başe. Başe wala gele sağ. Ev strana gele xweş digo. Gelo hûn bo Nevrozê çi dibêjin? Hûn çi hîs dikin? Yani Nevrozê çawa dibînin? Xudê Nevroz ewil û ewil dîroka me Kurda ji destpêkê heta vê gavê Nevroz dîroka me Kurda ye. Ez Nevroza her çar parça pîroz dikem û tam Kurdekê li çend qulaçeke dinyayê bîtin. Nevroza we hemiya pîroz bîtin. Tu Nevrozê îsal çawa dibînî? Xudê Nevroza ev sale hemû sala çêtir e. Ramazan e jî ev sale rojî ser me Kurda farz niye. Ez wer bêjim. Erê wala. Kurda farz niye? Erê wala. Seferî ne em Kurd. Erê wala. Da mecburî. Tu ji bo Nevrozê çi dibêjî? Wallahi Newroz ya me dünyaya hemiya ye hatina biharê ye û em Kurdin em her sal têne vê derkê em bi xwe keyfê dikin. Ev sale rojî Remezan e berhindê milet xwe nehatiye. Bê dîsa jî baş e Xwedê silametiya me Mislimana hemiya bide. Serkeftina me Kurda inşallah. Eve cili bergî me Kurdî ne eve Istanê me eşîkî ne em bi xwe nişne keyfê dikin. Ez sersala hemû Kurdistanî pîroz dikim. Em jî cejna we pîroz. Ya te jî pîroz be ser çava xêrê Xwedê. Eyvallah. Tu çi Hebe çawanî başî? Sabin spas û çawanin? Spas dikim cejna we pîroz bi dest. Ya we jî pîroz be cejna gelê Kurd hemû pîroz be yê hemû deverên Kurdistanê pîroz mübarek bit inşallah. Derbarê dîroka Nevrozê de tu çi zanî yanî yê tê de çi watê çima Kurd vê rojê pîroz dike? Nevroz sembola Kurdan e yanî ta dîroka Kurdan da ta vê gavê jî em vê dîroka xwe berdewam dikin û em ê xwedî jî derkevin heya dilobek xwîna me hebîtin em dê xwedî dîroka Kurdistanê bin, xwedî dîroka Nevrozê bin, xwedî çand û hunera Kurdî bin. Baş e Nevroz wek tê kokekî wê ya dîroka heye. Dibêjin li hember serhildana Kurda li hember Asûrya bûye, İmparatoriya Asûrya ye. Di vê derbarê de hûn çi dizanin yani gahiya heme çi ya? Li demê li dema wexta Med da dîroka Med da heta niha em Nevrozê pîroz dikin zaten Şehîd Mazlûm Dogan jî xwe sot ew jî bû sembola dîroka Kurdistanê û riya Nevrozê riya Kurda vekiriye. Ji ber vê wek cejneke berxwedanî Cejneke berxwedanî ye hem serhildaneke mezin e ji bo gelê Kurd sembola Kurda û Kurdistanê ye. Tamam baş spas. Çima Kurd vê rojê pîroz dike? Ev roja me ya me Kurdistaniyê ye. Ma hiç hem nizanin. Yani sedema wê çi çima Kurd taybetî jî Sema wê gereke Kurd her çar parçe bite yek ew ji dewleta qurmiş bike bes e gayrî. Evet evet ço sona sona dünyayê ma ne bes e. Belê. Ê Hem hemî ji olsa hesid ken bo rehiyê jî bo hemî şola jî bo xêr û şera jî. Ma ne hêdî bes e ma ne bes e. Çawa dibînî Newroza îsal? Newroza îsal hemî sala xweştir e renglîtir e xweştir e. Xweştir e ne ya? Tabii. Min got Newroza îro pir xweş der îsal. Xweş e elhamdulillah mala Xweda hezar cava. Tu tiştekê dibêjî dawiyê bo. Ez ji bo ha spas dikem gela şa minete. İnşallah roja me ya biçûk e hosa bîtin yani hiç masirê bî. Ser çavê min xêr sağlam. Teşekkür avet kem. Merhaba çawanı başı. Başım spas çawanî başî. Eyvallah spas. Cejna we pîroz be. Hemû cejna we pîroz. Hûn çawa dibînin Nevrozê? Valla ev sala ya Xudatî me ben Remezanê me ho awadî netfikirî hinde qedar qelebalix bîtin bi coşekî bête pîrozkirin me heqas netfikiran ma baş e dîsa spasdarim bo miletê xwe hemî jî xêr û ser çavan hatine baş e yanî. Baş e. Belê. Nevroz hilbijartin rastê ki tê çawa derbaz bi hilbijartina wan? Hilbijartin vê carê çi kêmas çêne sadi sadiya me ya. Hemû îlçan bigire û şehrê mezin navbeyna merkezê jî hemû çî ji bo me ya. Baş ev cil û bergê teve jî gelek xweş in hewa her sêka gor û rojê kiriye ber xwe. Wek em bêjin hûn çi ji va cil û berga dibêjin? Em ji cil û berg em eve dibînî de. Eve tirgal in ne? Belê. Tirgal herêma Botan he? Em de tirgal. Tu çi difikirî bo Nevroza îsal? Xwedê bo Nevroza hema hemû Nevrozan bo ez gelek kêfxweş bo hemû Nevrozan. Nevroza ev sala jî yani gele gele civan diyar dike. Tamam o qas. Gele xweşik derbas. Ey wallah gele xweş derbas. Îro îsal heta ve jî barîn nîna. Belê. Bar gele barîn hebûn dîtê dibî. Belê bala gele barîn hebû. Ev sala me gotê welê welê na. Di belê dema sahaya rewin bê xatim gote wallah hewa xweş e. Ey xatim gote min çene Nevroza. Tu çi dibêjî yanî çi peyam em bîn wek mesajê de çi ye ji bo? Xwedê yek hema yek mesaja min hema Xwedê hema ya ez bêjim hema çar parçê Kurdistanê Nevroza hemû gelê xwe pîroz dikem hema ew e çi Tamam baş e spas. Ewanî baş ez xulam rewşa te halê te. Gele sax bî. Em hûn baş bin em baş e. Cejna we pîroz be. Çok şükür Xwedê baş e. Xwedê alayê mezin dest ve bînî her kes ser gehîte heqê xwe. Di Nevrozê çawa dibînî mamo Nevroza îsal? Xwedê spehiya. Heke em xayîn nebin spehiya. Heke xayîn nebin spehiya. İsal germ e jî ne? Germ e, xweş e, çok şükür. Em jî guneh in. Em ezmanê xwe hebîte tu ne kirmancî bîte dê fata xwe de min nagirin. Belê. Em ev çime qereqolê ma çi bêjte me bê me ew e. Min xwe carekî weke ma çi gote min got ew e. Heta sonê ez çûm bûm cida derke ê min got xêr bî te gotin te got hema çi me gotiye te gotiye ev min got ê min got Tirkî nezan ma çi got jî gotiye em ew e tu nêzanî. Çi gote Tirkî nezan. Ya. Ama çi gote jî got ev e te ev e tu zanî. Çi got min got ev e çi got got kurkê min xwe ji girtin birin. Ama gonê ku ya çi gonê min min got ev e yê dîleçî nivîsî ew bûm dîleçe nivîsî yanî ew tişt min negotibû. Wê şikayeta kurkê xwe min dikir 25 salan ceza dixwar. Belê. Heta ez bime jor ye min gotê min ev tişte nekiriye min ev tişt nezan ama çi gotiye min gotiye ew e. Oxî baş Rehman dayê babê te mirov e baş kurî jî berda. Xwedê mamo rewşa me Kurda wisa çawa em pê dikenin lê em zimanê xwe jî nizanin ev rewşek trajîk a. Wala Kurd bi heya belê wala em boyê ku dixwayne. Baş e mamo ez cejna te pîroz dike ji bo serpêhatiya te jî spas dike. Gele sax bî gele sax bî.